Dem baş temaşevanên hêja. Em bi têgîna hefteyê li pêşberî we ne. Vê hefteyê em ê li ser têgîna exlaq bisekinin. Gotina exlaq bi koka xwe erebî ye û ji gotina xulqê tê. Bi maneyên xûy, xweza, tebîet, xisletê tê bikaranîn. Di latînî de jî li şûna wê gotina mores tê bikaranîn. Ev gotin jî tê maneya lihevkirinê, pratîkê, karaktera kesekî, kesekê yan jî karaktera komê. Yanî li gorî vê yekê dema exlaq tê gotin, berê pêşî tişta jê bê fêmkirin rêzikên xwezayî ne ku di encama lihevkirinên civakî de derdikevin holê û ew karaktere bi rêka van çêdibin. Rêber Apo exlaq wekî hafizeya polîtîka civakê jî pênase dike. Halê bi sazî û kevneşopî yê polîtîkayê, terzê biryardana karên esas ên civakê, terzê pratîzekirina karên plankirî wekî exlaq pênase dike. Exlaq yekser girêdayî xebatê, karkirinê, jiyanê ye. Rêber Apo, di paraznameya pirsgirêka Kurd û çareseriya neteweya demokratîk de, di beşa çarçoweya têgînî û teorîk de, bi van nirxandinan mijara exlaq ronî dike. Mirov dikare exlaq weke şêweyê polîtîkayê yê ji rê û resmê yê dîrokî yê bi sazîbûyî bide naskirin. Polîtîka zêdetir rojane bi roleke bergirî, xwedîkirin û afirîner radibe. Exlaq jî bi hêza bi pîvan û bi sazî ya rê û resmê ji civaka heyî re heman xizmetê dike. Mirov dikare exlaq ji bo civakê weke hafiza polîtîk jî qebûl bike. Civakên ji exlaq bûne yan jî ji exlaq mehrûm bûne, hafiza xwe ya polîtîk ji dest dane. Ango hêza wan a pîvan û saziyên ji rê û resmê qels bûye ji dest dane. Ev jî tê wê maneyê ku civak ji xweparastinê mehrûm maye, li her cure kirinên ji hundir û derve yên asîmîlasyonîst, mêtînkar û zordestiyê hatiye vekirin. Pêkhateyên dewletan û sîstemên desthilatdariyan timî exlaq dirizînin û li şûna exlaq ji jor ve îradeya xwe ya hiqûqî ya yekalî ferz dikin. Sedema bingehîn a vê kirina wan ew e, xwe neçar dibînin ku xwe rêvebirin û polîtîkaya civakê hilweşînin û wê ji aliyê avahî û dewamî ve li mêtînkarî û rêveberiya desthilatdariyê vekin. Civakeke bihêz xwedî li exlaqê xwe derkeve, bi hêsanî sûtiyê xwe li ber mêtînkariya eşkere û desthilatdariyê xwar nake. Rewşa exlaq a herî neyînî, paşverû û hov ji bo civakekê ji rêveberî û hiqûqa herî pêşketî ya desthilatdarî û dewletan baştir e. Li cihekî civaka exlaqî û polîtîk hebe, li wir desthilatdarî û dewlet tewş in û dibin barekî giran ku mirov nikarin xwe lê ragirin. Civakek çiqasî polîtîk û exlaqî bibe, ewqasî demokratîk, azadîxwaz û wekhevîxwaz dibe. Ango li îstîsmarkariya yekdestdariyên sermaye û elîtên desthilatdariyê tê girtin û dibe têkoşer li ber xwe dide. Civaknasiya îlhama xwe ji lîberalîzmê digire. Polîtîkaya dadixe asta demagojiyê. Nexasim partiyên ku prototîpa dewletê ne, weke navgînên demagojiyê bi kar tîne. Ev yek ne tenê xirabiyeke mezin e û li ser navê zanistê xiyaneteke bi zanistê re ye. Ji ber ku ji bo ji yekdestdariyên mêtingerî û desthilatdariyê re xizmet bike, mîsyoneke bi vî rengî ji zanistên civakî re hatiye dayîn. Wekî ku ji vir jî tê fêmkirin, sîstemên desthilatdariyan û pêkhateyên dewletan ji bo ku civakê bêyî parastin bihêlin êrîşî exlaq dikin. Li dijî her cûre êrîşên rizandina exlaq, yek ji erkên sereke ya hêzên modernîteya demokratîk jî parastin û pêşdebirina exlaq e. Em vê hefteyê li ser têgîna exlaq sekinîn. Bimînin di nava xêr û xweşiyê de.